Hewla jîngehparêziya Zagrosane li çendîn bajarên Rojhilatê Kurdistanê birêv çon, li bajarê Banê li bintara çiyayê Arbaba, li bajarê Sinê li bintara çiyayê Awiyer û bilindahiyên bajarê Sekîzê de, bi beşdariya sedan kes ji hogirên jîngeha Kurdistanê û jîngehparêzan, şeneyên daran hatine çandîn û rewresmên taybet birêv çon. Peka raporên bellow bûyî, li roja 26 sermawezê, ev çalakiyên jîngehparêzî hatine lîdarxîstin û jîngehparêzan tevî lîdarxîstina vê çalakiya jîngehparêzî, li ser kar û girîngiya jîngeha Kurdistanê ahîvin. Li van çalakiyên jîngehparêziyê de helbest û sirûdên Kurdî yên vek tu bihêzî namirî, hatine strandin û peyamên taybet parastina jîngeha Kurdistanê, hatine pêşkeşkirin. Xelkê Kurdistanê girîngidan bi jîngehê vek erkek niştimanî dibîne û bo parastina jîngeha Kurdistanê hemû hewla xwe dide û heta niha dehan kes ji jîngehparêzên Kurdistanê li vê rêyê de şehîdan birîndar bûne.